Piştî hilbijartinên xwecihiyên Sûekê Adarê Partiya Demokratîkan Gelan HDP hevşaradarên pêncî heşt şaredariyan ku di hilbijartinê de serkeftibûn cara yekê li Wanê di komxebatekê de berhev kir. Komxebata perwerdeyiya Rêveberiyên Xwecihiyên Demokratîk di otelekê de bi beşdarbûna hevserokê giştiyê HDP sezayî temelî û hevşaradaran dest pê kir. Di komxebatê de mijarên wekî pêvajiyên hilbijartinên xwecihî, tecrübeyên rêveberiyên xwecihî, pêvajiya rêveberiyên qayûman û kar û xebatên hevpariyên di navbera şaredariyên HDP de hatin nirxandin. Malovanê komxebatê hevşaraderê bajarê Mezinê Wanê Mustafa Avcı got ku wan di pêvajiya hilbijartinê de ji serokê Partiya Dad û Pêşvebirinê zêdetir, sazî û dezgehên dewletê di nava xebatên hilbijartinê de dîtin û nas kirin. Heya Sûyekê Adarê li hember me partîk tune, li hember me dewlet hebû, dewlet xelk. Cardên jî gelê me îrada xwe te xiste pêş, moralekî xwe bi coşeke xwe Sûyekê Adarê da serkeftineke zêde bi destê xwe xist. Ez huzûra we de cardin wî gelê me rûme silav dikin. Hevserokê giştiyê HDP sezayî temelî jî di axiftina xwe da got ku armanca wan ne tenê li Kurdistanê ne jî li Rojavayê Tirkiyê qazançkirina şaredariyan bû. Wan hewl daye ku li rojhilatê Tirkiyê faşîzmê têk bibin û bi vê mebestê li hemberê cudakariyan di nava siyaseta Tirkiyê de demokrasiyê bidin avaykirin. Hêjayî birbîrxistinê ye ku nehwet û çar şaredariyên HDP ji aliyê Wezaretê Karê Hundirîn ve qayûm hatibûn diyarkirin û hevşaredar ji kar hatibûn dûrxistin. Hevşaradarê Geverê Anku Yüksekovayê İrfan Sarı diyar kir ku ji dema rêveberiya qayûm da 680 milyon TL deyn maye û ew dê di vê komxebatê de ji bo van deyna jî çareseriyekê bigerin. Taybet به گوار پسکریکن آبوری هر وسام پسکریکن هرمی به زیدنه دما قایم ها دنگ گوار وی گاوی به سر 680 میلیونه. Digel van mijaran, astengî û êrişên li hember hevşaredarên HDP jî di vê civînî de hatin nirxandin. Herî dawî hevşaredarê bajarokê Giyadîna Agiriyê Evren Demîr û Betûl Yaşar rastî êrişa polîsan hatibûn û ew rakiribûn nexweşxanê. Tabii li şoförü me xistin, em ketne arê. Asıl hedef aslında em bune. Em jî hatine qitanê me darbe xwar. Di komxebatê de tevên nirxandinan ji bo çareserkirina pirsgirêkên heyî nexşereyek hate diyarkirin. Li gor vê nexşeriyê wê ji bo şaredariyan projeyek bên amadekirin. Komxebat piştî nîqaşan bi dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.